Serok jiyan nabe. Bijî Partiya Karkerê Kurdistan. Jin jiyan azadî. Îro yekê Gulanê ye. Roja Cîhanî yê Karkerê ye. Em serî de li karkerê herî mezin ê ku wate dayî kedê û manedayîneke rast da kedê, em li Rêber Abdullah Ocalan pîroz û mubarek dikin. Her wiha li hemû şervanên azadiyê ê ku li çiyayê azad, li çiyayê azad heyayê mewziyê Şehbe em li wan pîroz û mubarek dikin ê ku nirxê vê gelî diparêzê û vê gelî diparêzê ku bi aramî jiyan bikin, em li wan hemiyan pîroz û mubarek dikin. Ji ber vê em dibên ê ku rastiya ketê nav me naskirin dayî, ê ku hêşî em niha di qada de dengê xwe bilind bikin, fikir û felsefeyê Rêber Apo e. Û taybet li milî jin da. Dema ku Rêber Apo çawa kedê dayikê pîroz dî bi diyarkirina projeya îdeolojiya rizgarkirina jin ku çawa jin xwe bi rêxistin bikin, çawa jin xwe perwerde bikin, her wiha bibin xwedî îrade û tekoşîna xwe bilindtir bikin û xaşikbûna vê civakê da carekî din derxînin holê bi sîstema hevseroktî, bi sîstema hevjiyana azad. Wa dibînim.